Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro yekê Tebaxê 2025 în li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Ku darê hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Hunermendên Kobanê destnîşan kirin ew dixwazin li Rêber Abdullah Ocalan re hevdîtinê bikin û wî di nava xwe de bibînin. Navê hemî Kobanê tê me naskirin, endamê çand û hunerê Baxido beşê çîrok û helbestê me. Ev pêngava navdewletî xwest hevdîtinan bi Rêber Apo re di zindiyana Îmralê pêk bînê, ez jî teve wê pêngavê dibim. Rast tê naskirin rêberekî Kurdan e lê rêberekî merovanetî ye. Ez jî wek endamê çand û hunerê Baxido Meysanekî Kurd im. Em dixwazin hevdîtinê vê re bikin û azadiya fîzîkî azad bibe. Êdina serok bes e 26 sal, 27 sal êdina bes e divê di nav me de jiyan bike. Navê min Perwa Kenahan e, endama Navenda Hîlala Zêrînî ya bajarê Kobanê me. Ji xwe ez jî tevlî ev pêngava ku ji bona em serokê xwe bi fîzîkî azad bikin û hevdîtineke bi wî re bikin êdî em jî wî di nav jiyana xwe de, di nav welatê xwe de, di nav gelê xwe de, di nav hunermendên xwe de bibînin. Ji xwe em jî wek hunermend, em jî wek kesên ku di beşê hunerê de kar dikin, em jî dixwazin tevlî vê bibin ku em jî êdî karibin tiştekî ji bo serokê xwe bikin. Ewa wê tim ku gelê xwe azad bibîne. Ji xwe em jî dixwazin êdî wî azad bibînin û di nav xwe de bibînin. Êdî em wê dîwarê bişkînin. Bangawaziya me ji her kesî ku tevlî vê pêngavê bibin û êdî em bi hev re serokê xwe bibînin û em hevdîtinê jî bi wî re çêkin. Navê min Sîha Mistefa ye. Em dixwazin di hevdîtinekê serokê xwe re bikin Rêber Apo re. Em dixwazin tevlî vê pêngavê bibin. Hevdîtinê em pê re pêk bînin û behsê na zilm û zorêtiya 27 sal me ketî vê ew ê zehmetiyê dikişîne. Em dixwazin tevla vê pêngavê bibin. Divê komîsyon ji bo avakirina civakeke demokratîk xizmetê bike. Hevberdevka HDK'ê di heman demê de endama komîsyona ku wê li meclîsê were avakirin Meral Daniş Beştaş têkildarî rista komîsyonê bersiva pirsên rojnamevanan da. Beştaş wiha got, Bêguman yek ji xalên herî girîng ên banga 27 Sibatê pêwîstiya avakirina bingehîn ya siyasî û yasayî bû. Divê komîsyon rê li ber çareseriyek ji bo pirsgirêka Kurd veke. Erka vê komîsyonê ne tenê ev e ku rewşa qanûnî û ya kesên ku çek şewitandine diyar bike. Divê rêzikname werin danîn da ku yên çekê xwe şewitandin êdî neyên cezakirin, girtin û binçavkirin. Ji bo me ew ne tenê platformek ji bo danûstandinan e. Beştaş herî dawî wiha got, Em ê hefteya bê dest bi xebata komîsyonê bikin. Em ê guh bidin kê û em ê serdana kê bikin. Em ê nav û saziyên ku em dixwazin ji wan re nêrînên çareseriyê bibîzin destnîşan bikin. Ger hewce be hin mijar wê li ciyê bûyerê werin lêkolînkirin. Dibe ku em serdanên hemû herêman pêşniyar bikin. Divê hin pêşniyarên qanûnî hebin da ku gavên demokratîk biavêjin. Nabe ku rojev bi hêzên çekdar ve sînordar bikin. Her wiha em ê li ser hin pêşniyarên qanûnî jî bixebitin. Pêşnûmeya qanûnê dê ji bo pêşkêşkirina parlamentoyê werin amadekirin. Her wiha em ê dem bi dem daxuyaniyên giştî li ser komîsyonê bidin. Nûnera KCDP, Ji bo aştiyeke mayînde em amade ne ku piştgiriyê bidin komîsyonê. Komek gerîla di yanzdehê Tîrmehê de li Başûrê Kurdistanê li Şikefta Cesenê merasîma îmhakirina çekan li dar xist. Nûnera Platforma Em ê Cînayetên Jinan Bidin Sekinandin, KCDP, Esîn Îzel Uysal jî beşdarî merasîmê bû. Uysal di derbarê mijarê de nêrînên xwe parve kirin. Uysal wiha dibêje, Gava ku bi merasîmê ve hate avêtin îradeyeke girîng bû. Tu argumaneke di destê dewletê de nemaye. Gavên ku desthilatê biavêje ji bo pêvajoyê dê pir girîng bin. Esîn Îzel Uysal bal kişand ser komîsyona ku dê li meclîsê bê avakirin û ev tişt gotin, Divê tavilê bê avakirin û dest bi xebatan bike. Her wiha ev pêvajo dê pêşî li demokrasiyê jî vebike û çareseriya pirsgirêka Kurd de ji bo hemû welatiyan jî bibe hinase. Divê rêya siyaseta demokratîk jî bi vî rengî bê vekirin. Esîn Îzel Uysal di berdewama xiftina xwe de ev tişt gotin. Gelo desthilatdariya AKP an MHP û Devlet Bahçelî ji dil e? Ez vê niyeta baş bi wan re nabînim. Di vê mijarê de gotin û helwestên tevgera Kurd girîng e. Esîn Îzel Uysal di dawiya axaftina xwe de wiha got, Ji bo mayîndebûna aştiyê em amade ne ku piştgiriyê bidin komîsyonê. Ji bo gerîlaya YJA Starê Bişeng Kabak merasîma sersaxiyê. Bişeng Kabak ango Seher Întikam di 21 ê Kanûna 2021 an de li Herêma Federe a Kurdistanê li Kada Sapê di şerê li dijî dagirkeran de şehîd bû. Ji bo şehîd Bişeng li taxa Waqif Kentê konê sersaxiyê hat danîn. Rêvebirên me biya Derya Botanê, Dayikên Aştiyê, rêvebirên DBP û dem Partiyê yên Şirnexê û navçeyên wê, parlamenterên dem Partiyê Newroz Uysal û Mehmet Zekî Îrmez bi girseyî çûn serdana konê şînê. Piştî rêzgirtinê li konê sersaxiyê Hevseroka dem Partiya Şirnexê Taybet Bîlgî axifî û got, Xwedî derketina li şehîdan, xwedî derketina li siberoja azad e. Ev jî erka me hemûyan e. Piştre parlamenterê dem Partî Mehmet Zekî Îrmez axifî û got, Em bîranîna şehîdên xwe bi serketinê tacîdar bikin. Birayê Bişeng Halîl Kabak jî axifî û spasiya girse kir û got, Armanca wê bersivdayîna Rêber Apo bû, em ê jî xwedî lê derbikevin. Piştî axaftinan dua hatin xwendin û serdan bi xwendina duayan bi dawî bû. Cerdevanan xurdeyên Şehîdgeha Gerîla ya li Cûdî dizîne. Dewleta Tirk ji avakirina komara xwe heta niha dijminatiyeke bêsînor li gelê Kurd û hemû nirxên wê dike. Di sala 2015 an de asta êrişên xwe zêde kir. Li dijî Kurdan dest bi êrişeke topyekûna qirkirinê kir. Neyarên Kurdan xwe li nirxê Kurdan jî ranegirtin. Bi dehan şehîdgeh hilweşandin. Yek ji van jî şehîdgeha Şehîd Cuma Bilikî û Şehîd Binevş Edesa ya li Çiyayê Cûdî bû. Li vê şehîdgehê cenazeyên gelek gerîlayên HPG û YJA Starê hatibûn veşartin. Li ser fermana Serokkomarê AKP'ê Tayyîp Erdogan yazdehê Cotmeha 2015 an ev şehîdgeh hatin xirakirin. Dîwarên şehîdgehê, mizgeft, mêvanxane û gorên şehîdan yek bi yek hatin hilweşandin. Niha jî derket holê ku cerdevanan bin kontrola leşkeran de çûne şehîdgehê. Çavkaniyên xwecihî diyar kirin ku cerdevanan xurdeyên şehîdgehê dizîne û li navenda Şirnexê firotine. Ji ber ku ji sala 2015 an ve çûyîna herêmê qedexe ye, rewşa dawî ya rûxandina şehîdgeha li Çiyayê Cûdî nedihat zanîn. Jina Êzdî Dilvîn Qasim di fermanê de tevî hemû malbata xwe dibe esîrê di destê DAIŞ'ê de. Piştî rêwîtiyeke esaretê ya pênc salan ku ji Şengalê dest pê dike, li Telafer, Tebqa, Reqa, Dêrazor û Boxazê berdewam dike, di 2019 an de bi operasyona rizgarkirinê ya Qesedê re bi dawî dibe. Dilvîn Qasim li Dêrazorê kurê xwe bi destê xwe binax dike û dixwaze cenazeyê kurê xwe bîne Şengalê. Em hemû solah girtin û em meselen mêr birin û jin birine derekê, birine Tilehfer û heta roja îro ne min eyalê xwe dîtiye û ne bavê wî û kurekî min li wê derê şehîd bû. Fermaneke ji vê pîstir nebû yanî gelekê tehde li Êzidiya kirin, tehde li zarwa dikirin, meselen Quran pê dane xwendîn, digotin ya hûn nimêj bikin, lî dan, dertanîne ji derve, birçî dikirin. Yanî ma çî te got ba yanî pî dikirin bi zar û vêca xêr jina her rû dikirîn û difirotin. Her rû daneyekî îxsîrên me bibînin û ev ê destê wan de mayîn û ev hestiyê wan ji me re bînin haka sax û ka dimirî me divê ji me re bînin. Li dijî birîna daran kampanya, Parastina xwezayê, parastina welêt e. Platforma Ekolojiyê ya Şirnexê li dijî birîna daran di 29 Tîrmehê de dest bi kampanyayê îmzayan kir. Hate diyarkirin ku kampanya wê deh rojan dewam bike. Dayika Aştiyê Şükrê Îdîn dema kampanya îmze kir banga rawestandina wêrankirina xwezayê kir û got, Divê darên me nebirin. Tu dareke em karibin li bin siya wê rûnin nehiştine. Darên me ji kokê ve dibirin. Em vê qirkirinê qebûl nakin. Berdevka Meclisa Jinê ya DBP'ê Bêrîvan Bahçeçî jî got, Birîna daran perçeyek ji siyaseta şerê taybet e. Divê em li dijî vê siyaseta qirêj tekoşînê bikin. Parlamentera dem Partî Newroz Uysal Aslan jî axifî û got, Me ev mijar gelek caran kire rojeva parlamentoyê lê encam derneket. Em bang li hemû gelê Şirnexê dikin ku piştgiriyê bidin kampanyayê. Parastina xwezayê parastina welêt e. Parlamenterê dem Partî Mehmet Zekî Îrmez jî ev tişt gotin, Li Kurdistanê bi zanebûn dar tên birîn. Bahane jî ewlekariya welêt e, lê welêt wêran dikin. Li ku derê hilweşîna ekolojîk hebe em ê li dijî wê bin. Iraqê pêşwazî li biryara naskirina dewleta Fîlîstînê kir. Wezareta Karê Derve ya Iraqê derbarê biryara hinek welatan ya ji bo naskirina dewleta Fîlîstînê daxuyanî da. Wezaretê wiha got, Em pêşwaziya van welatan dikin. Fransa, Kanada, Malta û Brîtanya bi vê gava dîrokî bibin sedema pêkanîna edaletê ya ji bo Fîlîstînê. Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê jî bi daxuyaniyekê wiha got, Plana wan ya ji bo naskirina dewleta Fîlîstînê bênirx e. Bêyî razîbûna Îsraîlê dewletek Fîlîstînê çênabe. Rejîma Îranê sê girtiyên siyasî ceza kir. Piştî êrişa Îsraîlê ya li ser girtîgeha Evînê girtiyên siyasî veguhestin girtîgeha Xereçê. Girtiyên jin yên siyasî ku li dijî vê yekê nerazîbûn nîşan dan hatin cezakirin. Malpêra dengê girtiyên Kurd û Îranê di derbarê rewşa sê girtiyên jin de agahî belav kir. Hate ragihandin ku Mesûde Eskerî, Mesûme Nesacî û Saye Sîdal şeş rojên di hucreya yek kesî de ne. Malpêrê da zanîn ku her sê jinên girtî ji ber nerazîbûn nîşanî şert û mercên girtina xwe kirine hatine cezakirin. Gudarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.